Werim ser mijareke ku di rojeva Kurdên Rojavayê Kurdistanê de ye, hilbijartinên şaredariyan in dîsa hate rojevê, dîsa xelk li ser diaxife. Ew hilbijartin ji bo meha heştan îsal hatibûn bi paşxistin, yanî meha bê, meha tebaxê, lê xuya ye êdî hatine hilweşandin, hilbijartin û îhtîmaleke mezin heye ku bi temamî çênebin. Partiyên Rêveberiya Xweser li ser bi paşxistineke din ya hilbijartinan li hev kirine. Rêveberiyê ji bo encamdana hilbijartinan sîhê meha pêncan bi diyar kiribû, meha derbasbûyî yan jî mehên derbasbûyî, lê piştre ew hilbijartin ji bo 11 meha şeşan hatibû paşxistin, careke din ji bo meha heştan hatibûn bi paşxistin. Vaye meha heştan tê çend roj mane, lê tu amadekarî ji bo hilbijartinan çê nebûne. Amerîka di derbarê hilbijartinan de gotibû dem neguncaw e, Tirkiye û Sûrî jî li dij bûn. Tirkiye gotibû eger ev hilbijartin werin kirin, ew ê êrişî Rojavayê Kurdistanê bikin. Talal Mihemed Serokê Partiya Aştî ya Demokrata Kurdistanê û endamê Mesedê ji Qamişlo li gel min e. Kak Talal bi xêr hatî. Wê hilbijartin çê bibin yan na? Ser sala ser çava kak Dilbixwîn. Yanî di baweriya min de Niha nîqaşek tê kirin navberan partiyên siyasî ji xwe dibin daxwazan partiyê siyasî civîna herî dawî nameyek ji Mufewadiya Giştî ya Hilbijartinan me şand. Em bendî bersivê ne. Di wê nameyê de me daxwaz xist daxwaz xwest eno ev hilbijartin li paş keve û dîrok jî diyar nebe. Yanî li paşxistina hilbijartina bi bê dîyorek bê bê dîrokekî beyanî. Yanî em bêjin île weqt bi erebî li ecelin yanî xeyr musemma. Heta niha yanî nîqaşê de ye mufewediya bilind ya hilbijartina hîn bersiv nehatiye. Lê bes di baweriya min de bi aliyê paşxistinê wê biçe. Belê. Baş e. Sebeb çi ye kek Telal? Çima we biryar da hûn bi paş xînin? Meselen meha pêncam gerek çê bibe, piştre meha şeşan gotin çê bibe, piştre gotin wê meha heştan çê bibe, yanî meha bê vaye hûn dibêjin me biryar da ku em bi paş xînin. Sedem çi ne? Yani di baweriya min de ji xwe meseleyê hazirbûnê û meseleyê Hazirkirina van hilbijartina di baweriya min de hinek kar û xebat jê lazim bû. Yanî bi kêmanî bi kêmanî pênc heyv şeş heyv jê lazim bû ku mewlû xwe hazir ke ji bo hilbijartinek bi vî rengî. Bê goman dema ku cografya di bin destê Rêveberiya Xweser fire bûye. Berê yanî sê kanton tenê bû niha Reqa, Minbic, Bakurê Dêrê kişt di bin destê Rêveberiya Xweser de ye. Eva ya tehdîratin baş jê lazim. Wekî din yanî ez bi baweriya min de rewş bi aliyê Yanî hinek tetewuratê neh li ser xakê çêdibe bi taybet aliyê krîza Sûrî de. Yanî hûn gişt guhdarî dikin ev daxwazê ku di navbera hikûmeta Şamê û a Tirkî yanî nîzamê Tirk û nîzamê Şamê daxwaz hene li hevdû rûnê û di bin pêş yanî piştgirtiya hêzên navnetewî wekî Rûsya wekî hêzên herêmî di baweriya min de ev jî tetewurek neh li ser saha Sûrî. Her wiha jî yanî Ji xwe yanî dewleta Tirk ez dibêm yanî ev gefaya gefê Tirk yanî dewleta Tirkî ya dagirker gefê berê kevn in yanî belkî nih kiribin ew jî sedemeke merov karibe yanî va mesela bi çavê yanî ti hiceta nexe destê dewleta Tirkî bi darxistina van hilbijartina. Di baweriya min de yanî Zemînê lidarxistina hilbijartina li gor pêşketinên gor ser xakê çêdibin û pêşketinên ku aliyê krîza Sûrî de di baweriya min de yanî mero hilbijartina li paş xwe wê wê baş bû. Yanî ev nerîn ro hat kirin û nîqaş ser vî esasî hat kirin. Bêguman çend dewletên yanî biyanî ê ku di nav hevpeymana nav dewletî jî dema yanî hinek serdan hat kirin û wan jî yanî gotin ku em yanî em têbîniyê dikin ku hûn van hilbijartina Yanî hevkekî tecîl kin. Baş e. Dibe ku mesela nek gotin têne guhê me, dibêjin Amerîkiyan ji we re gotiye yan jî hinek aliyên din ji we re gotine heta ku hûn û ene kesê li hev nekin hûn nikarin van hilbijartinan bikin. Tiştekî wiha heye? Yanî tiştekî resmî wilo me nebihîstî û heta hevdîtin jî nehatî kirin ji hêla şanda me ya peyenekê û nûnerên Emerîkî neh jî heta ne hevdîtin çênebû tiştekî wilo fermî nehatî gotin yanî belkî gotinê yanî wilo nirxandin bi belkî tehlîlek siyasî bi ya sîna yanî wek. Bes tiştekî fermî me nebihîstî bi rastî. Di demeke nêzik de hûn û ENKSê hûn ê bicivin? Yanî tiştekî wilo heta niha bi rengekî zelal nehatî diyarkirin. Yanî Lê ji ber ku Mezlûm Ebdî digot meha heştan de îhtîmaleke mezin heye diyalogeke kurdî kurdî berfereh çêbibe meha bê. Yanî ev girêdayê dema ku nûnerên dewleta Amerîkî li bakurê Sûrî tê guhertin, nûnerê neh berî demekê dibêm du meh sê mehê din sê mehê çûnî dema ku hat serdana bakurê Sûrî kir hefteyekî û vegeriya yanî nûnerê neh gotê Yanî bi her du aliyan rûdinê, bi aliyên ENKSê û bi aliyên PYNKê rûdinê. Daxwaz dike dibê doseyên herî giring ku em ser nîqaş bikin û berdewam bikin, yek ji wan doseya diyaloga kurdî ye. Li ser vî esasî ez dibêm daxwaza nûnerên Emrîkî ne ino diyalogê berdewam bike. Ez dibêm baweriya min di vî alî de yanî kîjan nûnerê Emrîkî neh tê doseyê di nav destê wî de bi aliyan nîqaş dike. Ino hazir in nerîna digirin. Ji xwe berî di heyva ême wekî komîta a PYNKê di riya onlinê re yanî hevdîtin hat dîtin pê re got ku me got em hazir in ji bo diyalogê ti pirsgirêk cem e tune û di baweriya min jî belkî ENKSê jî dît yanî hevdîtin bi ENKSê jî hat kirin ji bo mesela diyalogê û berdewamiya diyalogê. Yanî dibe ku di dema pêş de ENKSê bibe beşek ji Rêveberiya Xweser? We qet ev gotûbêj kiriye di nava xwe de? Me yanî wekî bi şanda me bi nûnerê Emrîkî ne min got hevdîtinek nêzîk nehatiye kirin û tiştekî fermî nehatiye nîqaşkirin. Ema got ene kesê bibe perçakî ji Rêveberiya Xweser mane di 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 dema got diyalog di bin yanî hat berî Diçe çend sal e dema ku ev diyalog berdewam bû, kar û xebata xwe dikir û giyabû astekê herî bilind, asta ku rengê tevlîbûna ENKSê di nav Rêveberiya Xweserî de û texmîna min di salek muhlet dabû, di wê salê de mufewediya bilind ya hilbijartina çêbû ji her du aliyan, lê bes hinek pirsgirêk hatibû kirin, ew pirsgirêk jî di navbera her du aliyan ta dikir û hinek daxuyanî yanî di Di ji her du aliya derket ew diyalog yanî hat rawestandin. Ema guya bû astekê ku çawa ene kesê tevlî Rêveberiya Xweser bibe. Niha biryar yanî di baweriyan biryar nizam me nebîstî cem ene kesê ku daxwazey tevlî rêveberiyê bi û heta niha diyalog dest pê nekiriye ku ka wê ji ku dest pê bike. Baş e, ji we re nehatiye ragihandin Kek Talal, ji we re nehatiye gotin ku xwe ji bo diyalogê hazir bikin di meha heştan de? Bi rengekî fermî tiştek ji me nehatî gotin. Yanî ez ne endamê komîta yan diyalogê ya nûnertiyê peyenekê dikim. Tedî heft kesayet in, heft heval in nûnertiya peyenekê dikin, Partiyên Yekîtiya Niştimanî. Lê bes heta niha yanî dema ku hevdîtin çêdibe Ji bo diyalogê civîn li dar dikeve lê bes heta na tiştekî fermî nehatî kirin û ti hevdîtin nehatî kirin navbêna şandeya me û beşên yanî Emerîkî got bo vê mesela anê berdewam bikin. Mala te ava. Gelekî spas Talal Muhammed Serokê Partiya Aştiya Demokrat a Kurdistanê û endamê MSD'ê ji Qamişlo.